نەبدەستێ مەیە نەبدەستێ مەیە خۆرد و کەچێن مە شەڕڤانن گریلا و پێشمەرگەنە نەبدەستێ مەیە ئەم نەیارێ نەیارێ خوەنە نەبدەستێ مەیە ئەم لەسەر ئاخەکە پیرۆز چێبوونە نەبدەستێ مەیە کانیە کینامە ji kîn û zikreşiya we dizêt nebidestê me ye em nijadperestin ne olperestin ol û ewpelol me ji we re hiştiye bişopînin bipoşînin genlî bikin kedî bikin bidirînin di bixçika hişê xwe de hilînin nebidestê me ye bi jenîna zurneya azadiyê re em tûkê bi ser kirêtiya we de dabêjin nebidestê me ye dayîk û bavên me nesiran li we dikin nebidestê me ye nebidestê me ye li ber çavên me hûn ji kevirê xwe êriş reştir bûne nebidestê me ye em çi hêviyê di dostanî û biratiya we de nabînin nebidestê me ye em rihên we ên dirêj dikin gêsî û melkes ji cenga re dişînin nebidestê me ye evînî xwe li me dipêçe û em ji Kurdistana xwe hez dikin ji Kurdistana xwe hez dikin